Artık bunun gerekçelerini onlara soracağız, hocamıza soracağız ve Vedat hocamızı, Vedat Vural hocamızla Çarpel TV ve Çarpel Medya'da büyük katkıları olan, büyük konuşmaları olan, büyük önerileri olan hocamıza burayı soruyoruz. Evet, öncelikle sizleri görmekten tekrar dolayı duyduğum büyük memnuniyeti arz edeyim. Kameranız aracılığıyla da sevgili büyüklerimize saygılarımızı, selamlarımızı ileteyim. Benim bugün burada gözlemlediğim bir sosyal bilimci, siyasal bilimci olarak üç şey var gözüme çarpan. Birincisi 21. yüzyılın en büyük hastalığı popülerlik. Toplumumuzun ciddi anlamda popülerlik hastalığına tutulmuşluğunun en iyi gözlemlerinden birini yapabiliyoruz. Şu an burada en çok çalışan şey telefonlar. Ne diyelim zihinler değil, yani konuşmalar değil. Karşılaştığımız hakikatle ilgili konuşmalar yapmıyoruz. 21. yüzyılın hastalığı burada egemen. Birinci söyleyeceğim bu. İkincisi sizlerin de gözlemlediği üzere en çok gözlemlediğimiz şey birincisi devlet gösterisi ve güvenlik terörü. Net biçimde kutsal bir alanda şu anda bir ibadet alanında biz aslında burada bir ayine, açılış ayinine tanıklık etmek için buradayız. Ama biraz ileride protokol sıraları dikkati çekiyor. Şu an hatta bir numaralı protokolü konuşmak üzere bekliyoruz. Ruhban insanlar, din alimleri, din büyükleri bir devlet tırnak içinde büyüğünü ayinlerine başlamak üzere bekliyorlar. Bu devlet geleneğinin en iyi gösterilerinden biri. Ne yazık ki ikincisi olarak buna da tanık oluyoruz. Bir üçüncüsü de tam olarak bir kültürel soykırım mekanının ortasındayız. Bu da şu an bu salonda hiç konuşulmayan şeylerden biri. Kameraman arkadaşımız eğer gösterebilirse sizin söylediğiniz çatışmalardan kalan mermi izlerinin sıvayla kapatıldığını göreceğiz. Birincisi bu. İkincisi etrafımızdaki bu binanın yapı taşlarının hiçbiri orijinal Diyarbakır bazaltı değil. Bazalt görünümü verdirilmiş hazır beton kaplama. Şu an olmayan şey, konuşulmayan şey şu anda bu mekanın hakikati. Hakikati konuşmuyoruz. Hakikat üzerine fikir yürütmüyoruz. Şu an 1915'in tekrarından başka bir şey değil. İçinde yaşamakta olduğumuz şey. Az önce söylediniz. İttihat Terakki'nin Alman karargahı olarak kullandırması, sonra Kemalizmin ambar deposu olarak kullandırılmasından hiçbir farkı yok. Bu bakımdan da ben şu andaki organizasyona da ne yazık ki katkı sunmuş olan vakfı da eleştirmek durumundayım. Keşke böyle bir organizasyona hiç imkan sağlamasalardı. Ya bu bir şov. Hocam şimdi bu sizin yorumlarınıza göre, söylemlerinize göre tekrar bir 1915 katliamı olarak değerlendirdiniz. Kesinlikle. Bunu neye Yani değerlendiriyorsunuz? 1376'da yapılmış bir binanın hazır beton kaplamayla restore edilmesi bir kültür soykırımıdır. Budur. Ben Teşekkürler teşekkür ederim. hocamız. Saygılarımı sunuyorum. Söylemek istediğiniz son şey? PAK ailesine, FSK ailesine, Hakbar ailesine saygılarımı, selamlarımı, sevgilerimi arz ediyorum. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Nasılsınız? Aniha jî em ê bi Kek Henifî re, Henifî Turan re bikin. Henifî Turan karkerekî Çarpel Medyayê û ji Diyarbekirê jî ji haya wî gelek zêde ye û ji van pêkhatên haya nû ku niha tê çêkirin haya wî ji wî jî heye. Belê Kek Henifî Turan tu bi xêr hatî. Ez zanim ku tu hevkarekî me yê Çarpel Medyayê lê haya te ji Diyarbekirê gelek baş heye. Me behsa dîroka vira kir ku hinek jê dibêjin du hezar û sêsed û pênciya de hatiye çêkirin, hinek dibêjin hezar û şeşsedî de hatiye çêkirin ev dê. Piştê wî rastê şewatek hatiye, piştê sê salî hatiye tamîrkirin û di şerê yekem dünyayê de vira wekî qerargeha leşkerên Almanya û İttihat Terakki hatiye bikaranîn. Piştê wî paşê biye îca depoya silah û paşê îca depoya Sumerê hatiye bikaranîn. Du wî re carek din êdî nehatiye restorekirin. Heta van 2011 belediya şarewaniya Diyarbekirê û Weqfa Ermeniya vira car din restore kirine. Lê piştê restorasyonê, piştê sê sal, çar sal piştê wî îca şerê Hendek û barîkata dest pê kir li vir. Di wê de ev der hat carek din hate kete ber guleye, hate rûxandin û hate girtin. Niha jî ji aliyê dewleta Tirkiyê ve êdî bi çi armancî bi çi hedefî hatiye çêkirin em nizanin. Lê îro jî li vir e. Em ji we dipirsin hîsê we ku niha hûn ketine vir û dîroka vir hûn çi dikarin bêjin? Niha wexta ku meriv li dîroka Diyarbekir û li dîroka Bakurê Kurdistanê dinêre bi rastî meriv şopên wan cemaetên olî û miletan wek miletê Ermenî, miletê Kurd, miletê Ereb û her wekî din ê Suryanî û Asûrî ku çawa bi hev re jiyane meriv dibîne. Yanî di heman bajarî de meriv hem camî dibîne hem meriv dêr dibîne. Ev yanê jî bajarê me yan jî wek em bêjin Diyarbekir yan jî Bakurê Kurdistanê ku çiqas pêkve jiyana bi hev re pêkve jiyan çiqas pêş de çûye ew jî tê xwanêkirin bi rastî Bakurê Kurdistanê ciyê pêkve jiyanê bûye. Yanî bi hezar salan Ermen û Kurd bi hev re jiyane zêde nakokiyê mezin helbet Wexta ku du milet, du gel bi hev re bijîn, di nava wan de ew ê nakokî derên, lê nakokiyê wisa mezin çênebûne. Kingê ku Îtihad Terakî hat û ev nakokî derketin olê. Îcar wexta ku em li wexta ku em li vê dêrê bi taybet li vê dêrê binêrin ku di vê dêrê de ev çima ewa bû, em şopa çi dibînin? Em şopa ku li dijî medeniyetê dibînin. Yanî ev dewleta dagirker wexta ku hatiye virê ew em bêjin ciyê olî, ciyê îbadetxana jê re rêz hêşan nedaye. Ev jî em bêjin divê divê erdnîgariya hanê de gunehekî pir pir mezin e. Ew îro çiqas vê dêrê rabin em bêjin ewk jî bikin. Vê dêrê tamîr jî bikin. Bînin holê jî ew ji wan guneha xelas nabin û hetanî ku ji miletê Ermenî izrê xwe ev dewlet nexwaze û zerar û ziyanên wan jî qerebû neke a bi rastî ev dewlet 10 dêran jî 100 dêran jî rave tamîr bike ji binê wî gunehî dernayê xelas nabe. Hêvî dikim ku em li li welatê xwe bi awakî azad em xwe bi xwe îdare bikin hemû em bêjin cemaetên olî ê etnîkî em bi hev re pêkve jiyaneke demokratîk ava bikin. Ez wî dikarim bixwazim û ji bo ku we vê derfetê jî da min gelek gelek spas mala we ava. Ji Çarpel Medya re spas dikim. Gelek spas ji bo cenabê we jî. Kesek din heye xwecî? Gerîn. Asmol. Tişta xwe bidewê, tişta xwe bidewê. Hûn xêr hatine, serçava hatine. Em dizanin ew felaketê ku hatiye serê vî dêrî, eynî felaketê jiyana xelkekî ye ku navê wan Ermenî ye. Hûn bi xwe jî ji wî kokî tên û pêşî dixwazim hinekî behsa serpêhatê vî dêrî bikî û bi xwe jî niha li vir tu çi hîs dikî ewî jî ji me re bêjî. Yani ez bi xwe em bêjin wek Ermenîkî Kurdistanî xwe îfade dikim. Her çiqas di salên 15 da bi wê felaketê me gelek tiştê xwe winda kiribe jî em wek nîjad xwe Ermenî xwe îfade dikin. Em hêvîdar in ku rojek li vî welatî ev welat azad bibe, ev Kurdistan azad bibe, em jî wek Ermenî rehettir dikaribin bi rêya rêyekî azad xwe îfade bikin. Pêşî dixwazim wî bêjim dûra jî ev dêr yanî bi rastî mana wî zêdetirî mesela dîn û cemaetî. Piştî 1915 vir da li vî welatî wê demê de bi hezaran, 10,000an, 20,000an, milyonan însan dijiyan. Vêga meriv nikare bi pêçiya pênc heb însan peyda bike ku xwe rehet îfade bikin ermenîtiya xwe. Bi wî awayî ev giring e, ne bi mesela ayîn û dîn ji aliyê min ve tabî. Lê belê ev dêr wekî din tê gotin ku li vê cografyayê, li vê Rojhilata Naverast dêra herî mezin a Ermeniyê Katolîk e. Ji bo cemaeta Ermenî, ji bo xelkê Ermenî gelek muhîm e ev dêr. Lê mixabin di sala di sala şazdemîn sala de tê gotin ku hatiye avakirin tam tarîxa wî rojane salane nekiriye. Dibêjin 1350. Hinek wisa dibêjin belê. Lê jê vir ve ev dêr gelek cara xerabiye, têk çûye, hatiye şewitandin ya jî hatiye talankirin û roxandin. Dîsa tê gotin ku di 1881 de carek şewitiye dêr. Piştî wî bi izna îcaza Padîşahê Osmanliya piştî du sala hatiye tamîrkirin. Du wî re di şerê cîhana yekem de û di mesela qirkirina Ermeniya de carek din ev der hatiye talankirin û di wê demê de ji ber ku kûla çanê ji a minarê bilindtir bûye hatiye bombakirin, ew jî ketiye nav îdiayên tarîxê. Piştî wî Elmana vê derê wek eskerê Elmana vê derê wek qerargah bikar anîne. Heya demekî kolvan dera bûne. Du wî ra jî piştî Cumhuriyetê ev der bûye depoya Sumerbankê ji aliyê tekstîlê ve. Du wî ra jî di 2011 de ji aliyê şaredariya mezin a Diyarbekir û ji aliyê alîkariya Weqfa Ermeniyayê Diyarbekir ve hatiye tamîrkirin. Piştî wê tamîrê careka din ji îbadetê re bûye ev dê. Îbadet dest pê kiriye. Piştî wî carek din li vê golgê hûn jî dizanin 2015 û vir de şerekî bi navê Hendek û Barîkat dest pê kiriye. Di wî şerî de mixabin di nav Sûrê de wek hemê xanî û avayiya dêr jî hatiye talankirin û hatiye wêrankirin. Piştî wî carek din ser taleba Weqfa Ermeniya ji aliyê wîlayeta Diyarbekirê ve hatiye tamîrkirin. Îro dîsa careka din ji bo vekirineka fermî em li vir civiyane. Ez jî ji Îstenbolê wek dawetvan hatime vê vekirinê. Tiştekî din ê muhîm heye ku bi rastî yanî divê meriv bîne ziman di vê coğrafyayê de bi hezar salan e ku taybet gelên di ciyên vê derê yanî Ermenî û Kurd û Suryanî li vî welatî jiyane. Mixabin car carna bi lêstika dijminê wana wan berî hev dane gelek zilm dîtine. 2015 qirkirina Qemazûn ser Ermeniya hatiye çêkirin. Em hêvîdar in ku carek din Kurd û Ermenî çimkî hêdî hêdî di van salê dawî de hinek dixwazin neyartî carek din nav Ermenî û Kurda de tovê neyartiyê bavêjin. Lê em bi xwe wek em bêjin ez bi xwe wek şexsekî Ermenî Kurdistanî tiştê ji min tê ez li hemberê vî me û divê her du alî jî haya wan ji van lêstika hebe ji ber ku her du alî jî em bêjin miletên vî welatî ê bi cî ne. Em hêvîdar in wê carek din nên lêstika dijmin e. Ez karim van bêjim eger pirsê we hebe. Belê pirsekî min heye. Yani ew dewleta ku Ermeniya qetil kir. Belê. Di 2015 de, 2016 de, lê ew dewlet îro vî dêrî çêkiriye. Çi hîs dide we, ji we çi dibêjin? Restore kiriye, wisa bêjin. Yani eger ku meriv li dîrokê birêne, yani hîsekî erênî zav nîşan nade ji ber ku civak jî dizane, em jî dizanin, Ermenî jî dizanin ku ev qatliam ji alê îtihatiya ve hatiye dest pê kirin û ew fikir hê jî îro Cumhuriyetê de li ser hikm e. Lê ji bo têkiliyê xwe û dinyayê, ji bo têkiliyê xwe û. Amerîka û Ewropaya xweş bikin. Carna gavê wan jî davêjin ji bo ji xwe re bikin propaganda lê tevî her tiştî jî îro ev dêr vekirina wî tiştek baş e ji bo cemaeta Ermeniyan. Belê ku tu li vî civakî dinêrî hemî erkanên dewletê li vir in û ew kesên ku hatine jî bêjin kesê wek populîst wek ew dixuyin ev seremonî ji bo te çi dibêje? Yani ev seremonî ji bo min wê çi bêje? Yani bi rastî Walî û dêr û papaz û keşe û Walî û hemî dêr, dûr yani eger ku meriv zaf nekeve detaya îzahkirina vî zehmet e, lê her kes ji bo berjewendiyê xwe gava berjewendiyê wan hebe dikarin camiya jî çêkin, dikarin dêra jî çêkin, dikarin rojê jî bînin xwarin. Dotira rojê jî dikarin xerab bikin. Ji bo wî yani niha wîlayet wezîfa xwe dike, belkî tiştê baş ew e ku qedexe yasax dananîne ji kesî re ji bo ku beşdarî vê vekirinê bibin. Yani Ermenî ji Amerîka hatine, ji Fransa hatine, ji Hayistan Ermenistanê hatine, ji Stenbolê hatine, ji her derê dinyayê îro li vê derê Ermenî hene. Ew jî tarîxa xwe bîr tînin. Ji bo wî, ji bo wî, ji bo me bi rastî ji bo me wek Ermenîkî ez ji bo min kêfxweşiyê de. Belê gelek spas bo cenabê te kek Qasim. Spas Çarpel Medyayê dikim, gelek memnûn spas. Em ê paşê car din bizvirin ew. Belê keko pêşî navê xwe bêje. Navê min Tarık Hanazay. Belê. Eslen li cî li vira mezin bûme. Ez li bîra min Anto Usta Baqircî bûm. Belê. Mala wî li vir bû. Mala wî li vira rot mala ew diya xwe birayê xwe gara li vira malê wan li vira bûn em dihatin diçûn em piçûkî dihatin em diçûn. Piçûkî dihatin em baz da hewşê wan li vira dileyîzin. Wan baz Zarokê taxekî bû. Zarok bûn ew wana mezin bû baz kirin me. Mesela Baqircî bû çarşiya me eva mekteb em jî çêdikin. Seme cil ha cilê kera yani hespan kera. Ondan sonra me çêdikir em me çiya di li vira baza digot viya bibe mala me. Me dihaniyan. Em bazdan dihatin. Anto usta Baqircî bûn. Garabet usta cilê cilê heywana çêdikirin. Ondan sonra ez vana piçûkî em tê bîra me em li vira mezin bûn. Di kilîse em dihatin çûn. Mehle eynî mehle bû. Çarşiya me Baqircî car çarşisî bûn. Anto usta Baqircî bû. Ber degelî bû digot here here ji xwe re bibîne zî viya zî bibe mal. Belê. Em pir keyfxweş bûne. Vana ew ê derê dere hatine mesela Almanya, Hollanda, tê Amerîka zî hatine. Belê. Em pir xweş bûn, em pir keyfxweş bûn. Ez spas dikim. Gelek spas cenabê we dikim. Mala we ava hûn her hebin. Nîzamî usta. Belê. Baqircî usta. Belê gelek spas mala we ava. Em herim biya lîçka çi dibêjin. Qasim Xoce. Mêvanê te dikare çend tişta ji me re bêje. Kare bêje. Na na dikare dikare. Çiqas zanî wisa xeber de Tirkî jî bixe navê tişt nabe. E Tirkî jî bixe navê. Nabe buradaki işini söyle bir şey olmaz. Bir şey Ne söyleme. hissediyorsunuz? Peki. Gel. Gel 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 gel. Merhaba. Aha. Merhaba, merhaba. Ta ve. Aha. Merhaba. Ew tê xwe hîsê xwe dê derê bêje çawa ye û çi çi bû. Hûn niha çi dibînin li vir? Em zav xweşî dibînin, zav delal derbas dibe. Aha. Ji bo me grûbeka zav xweş e. Belê. Eva heft sala berê hênû vebû. Belê. Em zav kêfxweş in. Der û dorê me, mêvanê me, tev ser çava hatine. Em pir kêfxweş in. Zav delal derbas Me bihîşt dibe. hûn ê zarokê xwe jî vaftîz kin li vir. Erê me keçika Ama xwe sibê em ê sibê keçika xwe vaftîz bikin inşallah. Talînê, talînê. navê te Talîn bû. Talîn. He? Me hev nas dikir. Min te me hev nas dikir ne wisa? Ha tabii. Spas. Em spas dikin. Baş e. Zav saxbin, piyê we saxbin. Sağ olun. Gelek spas mala we ava. Video ava na na naqlen dide. Avê sayı ji we re dişêne hûn ê guhdarî bikin. Na canlı ye. Na canlı ye. Na canlı ye canlı ye. Ka baban nerede? Kalpiye bavê te. Bavê te val protokolê. Ka yekî din ji me re bide. Deko cenabê te ez zanim tu li min Hüseyin. kerem ke. Ez. Mamosta min İngilizce Mamosta İngilizî belê. Erê. Ya vexlê em ba pir Kurmancî dizanim. Kurmanciya Diyarbekirê xeber de. Erê. Yani Kurmanciya Diyarbekirê denk e. Garip İngilizî jî xeber de. Well, I'm an English teacher. I live in Istanbul. Right now, I'm on vacation in Diyarbakir, so I'm very happy to be here. I'm very proud of here, of being here. Thank you very much for giving me a chance to speak. Thank you. Thank you. Thank you. Bye bye. Zahmet, zahmet. Na nişan Belê anha jî ekran bi ewên dewletê hatine girtin millet tev temaşa wan dike. Ji alîkî ve gizêrê nîşanê me dikin, ji alîkî ve jî qamçiyê li me dixin, çikan binerin ka çawa dibe. Belê. Nav millet digerin. Şehirde geçmiş zamanlarda bir medeniyetin doğru ulaştığı en uçlarda Abi merhaba. Evet, hoş geldiniz. Dün mü geldiniz? Yok, çarşamba günü geldim. Canlıdasınız. Canlıdasınız ona göre. Hocam İstanbul etti. Serçama, Ne ama demek ki işte tüne İstanbul. Kurmancı zana. Zane, zane. Zane, zane. Kurmancı Diyarbakır zanı. Ere, ere. Aha, baş e. Tu Diyarbakır İstanbulê hatî. Ere. Ji bo îro hatî. İro. Belê. Bu vekirine Ji bo vekirina dêrê hatî. Ez yönetimdeyim. Evet. Kimsenin Vakıf yönetimindeyim, vakıf yönetiminde. yönetimindeyim. Evet. Biz erken geldik. 4-5 gün önce geldik. Evet. Hazırlıklar yaptık. Evet. Ondan sonra işte bugün için hazırladık kilisemizi. İnşallah bundan sonra hayırlı olur. Bugüne kadarki tarihine baktığın zaman bu Evet. kilisenin ve bugünkü açılışı için ne diyorsunuz? Vallahi bundan daha güzel bir şey olamaz. Yani diyorsun bu 100 yıl devlet, sonra böyle bir bu hissiyat. devlet hem bizi bir 15 katliamından geçirdi. Bugün de kilisemizi açıyor. Memnunuz. Memnunuz. Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Tamam teşekkürler. Rica ederim. Teşekkürler. Yok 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 yok. Bana Rastgele yok. Ve merhaba. Wara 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 wara. Wala ez pir nizanim. No çit zanî wî pêşî. Wala Çit zanî wî pêşî. Tu çima îro li vir? Tu çima îro li vir? Şimdi yanlış bir şey olamaz. Yok niye bugün buradasın onu soruyorum. Açılışa geldik. Neyin açılışına? Gel. Ha, ben babamın mezarına geldim. Herende. Herende'den buraya geldim. Herende. Herende çağım zaten. Zanım şimdi. Ki Doktor Demirci. Demirci bir Mehmet Salih. Serok. Serok Demirci. Torunu gezme. Aziz bana alacağım ben. Tamam Aziz İstanbul'a. İstanbul'a. İstanbul'a geldim. İşte ben babamın mezarına geldim Herende. Herende'ye gittim. Oradan da açılışa geldim. Anlat ya, Türkçe anlat. Duygularını anlat. Vallahi bir şey yapamam şimdi. Herendi nasıl gördün onu anlat. Mehmet Mücerrah. Hocam merhaba. Merhaba, Roja tebxir. Yani dema we bixêr. Em hê dêrî yek yek we bigirin bira. Yeko tu zanî. Tiştê ku bi serê vî dêrî ve hatiye. Em tev dîroka wî tarîxa wî zanin. Yani ê ku vî dêrî ew qasa rûxan, anîxwarî, pelişan, nizam çi kir? Îro jî hatiye vî dêrî çêkiriye. Îna onha waliyê wan jî li vir e. Pêşî tu tarîxê vî dêrî de çi zanî ji min re kerem ke û paşê jî em li ser wî baxin. Ji ber ku ilkokul jî Diyarbekir xwend. Min ilkokul jî ji ber ku Diyarbekir xwend em zarotiya xwe jî dihatin bira. Belê. Yani wê çaxê wextê zarotiya me. Dijberîtîkî wisa tune bû. Em û zarokê wan ê ku wan xilek wê çaxê mabûn em bi hev rabûn. Yanî hebûn hevalê me yê û tabî kî em bêjin dêrê xera kiribe mala wan jî xera be em wisa bêjin. Belê. Em piştî oldariya min jî heye. Ez ferqiyetekî naxim navbera kilîsê û camî û sînagog û yanî vana tev ciyê îbadetgahê însanan e. Bîr û baweriya wan çawa be wisa ye. Em dibên vana tev van avayiya bira li piya bin û cara dawîn be em werin açilişa ciyê ewa ez wisa dixwazim. Belê. Çünkü zamanê Osman Başkan da jî em hatin wextê Wextê restore kiribûn belê. Em car divê hatin vê açilişê. Êva em dîsa hatin heman heta saxmê werin açilişê ev ê bira biya dawî be. Dîroka dîroka wê ji ji 1300 de dest pê dike lê gelekî diyer hatine serê vî dêrî û dêrê li Yani hêvîdar im. Dêra hemî bêjin. Hêvîdar im nesla no Belê. Yani ev neyartiya navbera camiye û kilîsa û sînagog û filan û mabedxana rabe. Her kes awakî azad di îbadet Xuda Belê. îbadetê xwe bike bira. Xwedê di nava Kurda û Ermeniya de ji berê de jî ew tune bû. Yani tu tune yartî meyartî tune bû. Heta ku dewlet û bêjin mîsyonên dewletên din hatin ketin nava wan wana xira kirin. Vay ava yani hem ji alîkî ve qamçiyê nîşanê me dikin ji alîkî ve jî kizêrê dixine devê me. Belê belê. Kek Aziz te gudarî kir, gudariya başkan kir. Neyse. Başkan rastî çikembeyê nehişt lê bi rastî neqeba me însana de gerek ev dîn û irq û zimanê me cudatî em neyêxin. Ev yanê pirrengiya me ye. Ev yanê em berê jî datana em ê dîsa werin û pêşdetir jî em ê car biwerin. Belê. Ev tiştê holê înşela em temenî dikî hêdî tu nakokî nekeve neqeba ti însana de. Ji ber ku em însan wextê xwe de em xalu xandine em hemî weke bi her kes kê ser dînê xwe, her kes kê ser zimanê xwe, her kes kê ser irqê xwe lê bi hev re bijî. Dibe her kes ser dînê xwe dîsa em hezkiriye Em hezkiriye hev dûne dibêje Cizîrê me dibêje her kes ser dînê xwe tu xwişka min î, her kes ser dînê xwe tu xwişka min î. Gelê gelê spas. Ja dibe xwişk û bira exlet heta kesa me li hev tê. Belê erê erê wala Belê. Were were were. Belê. Navê cenabê te? Navê Nusret. Ser çava bi xêr hatî. Tu çi dibêjî? Ya wedimên bira pîroziya hemû gemariya bin. Ji bo paqijiya hemû gemariya bira pîrozî dijî. Çünkü gemarîkî pir mezin ser vî erde hatiye avakirin. Em dibê înşallah van gemariyane wê bi paqij bibe. Yani yani tu tu bawer dikî ku ew dewleta ew qasa gemarî aniye vê serê vê miletê min mila xwe berdaya gêrê aniye xwarê dan Yani nevî carek carek giş gemarî dike. Carek carek din dibêjî înşallah hêvîkî deme. Keko cenabê te tiştekî dibêje. Ensarî Ensarî Oruç. Ser çava. Hevalê me başkanê me tiştek got ez qatılmışê wan demem gelek kêfxweş bûn. Em gelek kêfxweş bûn îro rokî rokî dîrokî ye yani ji me re gerçekten rokî dîrokî ye. Em dewama wî li her cî dixwazin yalnız Diyarbekir tenê ne em li bütûnê Tirkiyê de rokî weka îro em dixwazin. Pir kêfxweş bûn. Evet. Gelek spas dikim ji re. Em werin ba dostekî me kevin mamoste Şeref ka ew çi dibêje belkî hinekî agahiyê wî li ser dîrokê jî heye li ser mêjiyê jî heye li ser tarîxê jî heye û dîroka vî dêrê jî ji nêzîk ve zane belkî guhê wî jî lê bûye xwendiye jî em jê pirsin ka ew çi dibêje yani ev merasima ku îro li vir e û dîroka vî dêrî li hev tê yan na? Yani gelek kêfxweş bû. Belê ev însanana ev bîr baweriye wa êvî welatên êvî axên îro hatin li vî axê li vir belê dînê xwe îfade dikin tişkî gelekî baş e ez kêfxweş bû kêfxweş bû daxwaziya min daxwaziya min Ji vira şunda jî gav berfere bi va însanê me na het hetwen welatê xwe bi îfade bikin, îbadetê xwe dînê xwe bigirê em jî wek bira. Wek însanê vî welatê em destê wan bigirin bi biratî em bimeşin. Spas, baş e, spas mala te ava. Em tişta xwe nazbirînin, em tişta xwe nazbirînin. Me hev girtiye êdî. Merhaba ji we re. Navê cenabê te qe problem tune Tirkî, Tirkî, Kurdiya Diyarbekirê ê ku dixwazî xeber de, ya jî Tirkiya Diyarbekirê ji we problem tune. Tu hatî vî dêrî te bihîstiye ku va ji nû va vebiye restore kirine restore kirine û wî kêfxweşî tu jî hatî vira hisê te çi ye niha çi hîs dikî li vir? Ez bi kurmancî pir nikarim bêjim eğer Çi qas kurmancî dikarî wê bêje paşê jî Türkçe jî bixene. Müsaade ederseniz Türkçe duygularımı Tamam, dile Türkçe getirmek buyur. istiyorum çünkü Tamam, Türkçe buyur, ifade problem yok. edemeyeceğim. Çok güzel bir duygu. Yani tarihi bir yapının, bir ibadethanenin açılması, insanların gelip ibadetlerini rahat bir şekilde yapmaları, mutluluk verici, güzel bir duygu. Yani biliyorsunuz bu kilise ya da bu ibadet yeri çeşitli devletler ya da çeşitli şeyler tarafından ya da diyelim ki Osmanlı'da Türk Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar on kaç sefer yıkıldı, tekrar yapıldı. Bugün tekrar yapılmış. E, ilerisi için ne diyorsunuz? Yani çok güzel bir şey. Zaten Osmanlı döneminde de tüm dinlerin kardeşliği vardı. Var mıydı? Ermeni katliamı neden oldu? Teşekkürler. Teşekkürler. Madem vardık Ermeni katliamı, Ezgi katliamı, Süryani, bunlar hepsi nereye gitti? Müslümanlaştık gitti diyorsun. Ya şu anda farklı bir gün, farklı bir platform. Bence Teşekkürler. bunun mutluluğunu yaşasın insanlar. Tamam biz de yaşayalım. Güzel bir şey yani. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet. Biraz sen Kahve derenler var ya, dermez. Hani bırak خلاص ki. Bes. Ömer'im derba. Yani her ama ben protokole ya. Ben protokole nami karım. Ne baş. Kamera. Diyarbakır Millet Azalan Hristiyan Partisi için bu kilisenin açılışı bir çok niteliği taşıyor. Ermeni dünyası için de tüm Ermeni ilişkilerinin geliştirilmesi açısından önemli ve anlamlı bir mesajı içermektedir. Bir yılın tüm Ermeni ilişkilerinde vurgulanacak o denli parlak ve olumlu olaylar ve yaşanmışlıklar var ki, bunların gelecekte kurulması şart olan dostluk köprüleri için ön plana çıkarılması gerektiğine inanıyorum. İbadete açılan bu kiliseyi işte Ermeniler, Türkler ve Kürtler, Hristiyanlar ve Müslümanlar arasındaki iyi dostluk ilişkilerini bir mantık olarak da değerlendirmek durumundayız. Maalesef Anadolu'nun pek çok köşesinden Ermeni tarihi eserlerine yönelik üzücü haberler alıyoruz. Kilise ve manastırlar define alçıları tarafından eli teşkil ediliyor ve sanatlarımıza gerekli saygı ve ihtimam gösterilmiyor. Tarihi eserler her ülke için altın dünya son bir Kasım Hoca benim arkadaşımdır. Arkadaşıdır. Evet, eri eri. Ez müşim. Serçamlı eşi. Sağ olun, Kudüs var olsun. Türkiye'mize yakışan da bu Bu kilisenin onarım süreci İstanbul Diyarbakırlılar arasında heyecanlanma ve heyecan oluşturmuş. Bu heyecanın devam etmesini ve desteklerinin sürekli olmasını diliyorum. Sevgili Diyarbakır kardeşlerim, Bu mutlu gün vesilesiyle hepimizi kutluyor ve sevgiyle kucaklıyoruz. Bu kilise Diyarbakır'la ilgili anılarımızın canlı tutacak yegane yapı. Merhum Nuri Margosyan'ın Özen gösterin, ihtiyaçlarıyla ilgilenin ve yönetim kuruluna lütfen daha çok destek olun. İbadetlerimizi buna göre daha sık gerçekleştirmeniz için birbirinizle temasınız artacak ve diğer Ermenilerle bağımız güçlenecektir. Bu kilisenin ibadeti yanı sıra bir kültür ve turizm hizmeti de verecek olması etkisini kapayacaktır. Akidemiz olarak bu güzel bölümü sizlerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bu hayırlı işe tüm emeği geçenleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum ve kutluyorum. Tüm bu emekleri Rab kutsasın. Bu kiliseyi kuranların ve burada ibadet eden ecdadımızın ruhlarına da Allah rahmet eylesin. Teşekkür ederim. Şahdat, şahdat. Sayın Başkan'a konuşmaları nedeniyle teşekkür ediyoruz. Ve konuşmalarını yapmak üzere Diyarbakır Valimiz Sayın Ümit Karaoğlu'nun kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Sayın Bakanım, değerli milletvekillerimiz, Türkiye Ermeni Partisi Başkanı Sayın Başkanlar, Hemşehrimiz Başkanı Sayın Ahmet değerli genel müdürümüz, değerli dostlar, değerli arkadaşlar, Diyarbakır Bürokrasi Ermeni Kilisesi restorasyon sonrasında açılışı için bir aradayız. İnançların, kültürlerin, medeniyetlerin şehri. İnsanların yerinde sevgiyle başladığı topraklardaki kadim şehrimiz Diyarbakır'da sizlerle birlikte olmaktan ilim ailesi olarak mutlu olduğumu Akşam yemeği verecektim gidiyorsun. Yarın diyor. Birlikte yaşamak kültürünün nasıl mümkün olacağını dünyaya gösteren en önemli medeniyet merkezlerimizden bir tanesi Diyarbakır'dır. Bugün tarihi misyonuna olarak birlikte yaşama tecrübesini insanlığa aktarmak üzere yeni faaliyetler içerisinde Türkiye bölgesi maalesef 2015-2016 yıllarında bir ayrılıkçı, bölücü, zalim bir örgüt tarafından hem vatandaşların evlere farklı kullanılamaz sebebiyle hem kutsal mekanlarımız, mabetlerimiz, camilerimiz, kiliselerimiz, tarihi yapılarımız, kamu binalarımız çok ağır tahribata uğradı. İşte o olaydan sonra devletimizin milletiyle yapmış olduğu büyük gönül ilişkisiyle teröre karşı verilen büyük bir mücadeleyle önce bölge temizlendi. Sadece Diyarbakır değil, bugün Türkiye'nin her noktasında Allah'a hamdolsun huzurumuz ve güvenimiz tam bir şekilde sağlanmış oldu. Restorasyon ve bölgedeki tarihi yapıların ihyasına gelmişti. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla, destekleriyle onun bize yol göstermesi ve ışık olmasıyla Sur bölgesindeki altı mahallede vatandaşlarımızın evleri yeniden inşa edildi, vatandaşlarımızın teslim edildi, vatandaşlarımızın. şu anlamıyla yerlerini durdurmakta. Bölgede tahrip edilen, yakılan yıkılan camilerimiz, kiliselerimiz, hamamlarımız, tarihi yapılarımız, eğitim kurumlarımız yeniden restore edildi, onarıldı ve ibadete açıldı, kullanıma açıldı. İşte o yapılardan bir tanesi. Diyarbakır'ın en sembol yapılarından bir tanesi olan Gregos Ermeni Kilisesi de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı 2019 yılında eğitim programı alması ve finansmanının sağlanmasıyla birlikte Kültür Turizm Bakanlığı tarafından Genel Müdürlüğümüz tarafından ihalesi yapıldı. Kontrolleri ve takibi yapıldı ve bugün bu açılış yapılarına getirildi. Hayır sana ver. Kilisemizin restorasyonu tamamlandı ve bugün yeniden ibadete Elbette ki sadece burası tarih olmamıştır. Hemen yanı başımızda Ermeni Katolik Kilisesi de tarih olmuştur. Oranın restorasyonu yine Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tarafından tamamlandı. Yine yanı başımızda Selanik Ermeni Kilisesi tahriptir. Oranın restorasyonu da Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tarafından tamamlandı ve şu anda farklı fonksiyonlarda kullanılıyor. Hemen bu kilisemizin yanında bir kişiyle yine şehrimizde kendi vatandaşlarımızın vakfına ait olan ve o dönemde terör saldırılarıyla tahrip olmuş Kellani kilisemiz de restorasyonun kiliseyle beraber tamamlandı ve şu anda Kellani vakfına devretmek üzere hazır getirildi. Li derva xasî her li derva belkî tên kevkevê. Orada özgürce ibadetlerini yapabiliyorlar. Az önce Patrik Hazretleri de ifade ettiler. Şimdi Sarkis Rum Ermeni Sarkis Ermeni Kilisesi Ortodoks Ermeni Kilisesi restorasyon çalışmaları yine Kültür Turizm Bakanlığı'nın Ademler grubek hebû. Al bira grubek heye. Şe polîtîze ne? Ama bêxeber bin. Ama bêxeber. Nizanim. Merhaba. Merhaba, merhaba. Şevayı başı. Spas mala we ava. Merhaba, hûn çawa in? Merhaba. Wey merhaba, merhaba. Ne hûn canlî nana weşanê dane ha? Aha. Çarpel medyaya. Ama pirsin? Na. Em ji te pirsin? Kurdiya min ne? Kurdiya te têra te dike? Têra min dike? Kurdiya Diyarbekirê xeber de. E Tirkî xeber de. Tirkî xeber de yanî ew ew ev dêra hat dibêjin ji 1350 vir de çêbiye hatiye avakirin. Ew qasan dizanî. Ey hay dawî ê zaroktiya xwe vira bêje. Aha ê baş e tu zanî. Tişt nabêjî? Em herin ba wan a. Merhaba. Merhaba. Çarpel Medya. Merhaba. û û Aje Birêz Birêz Cano merhaba. Merhaba bra. Em dizanin ku di serê vî dêrî de gelekî bûyer derbas bûne û bêjin her carekî kurê xwe ye wekî ciyê esker anîne bikaranîn wekî ciyê îbadetê anîne bikaranîn. Û îro jî dîsa ew dewletê ku ew xasa îş aniye serê wan, aniye serê vî dêrî, hatiye va waliyê wê dibêje me viya çêkir û me viya ava kir, em hêvî dikin bila xelk ji xwe re îbadeta xwe bike. Ê ku 1914 de ku qetlîam 16 de ku qetlîama wan kirin dîsa ew bûn, ê ku xistin tewle dîsa ew bûn û aniha jî dîsa ew vekirine dibêjin me tiştekî rind kiriye tu çi dibêjî? Yani bi rastî ez ê çi bêjim dîroka netewên li vê axê dijîn wek ev e nêzîkî ev e. Boğazê Kurd, Ermen, Rum, milletên Keldanî, Suryanî hemû dem dem di qetliaman re de û jenosaytan re derbas bûne. Ev der beriya şeş sal heft sal berê jî çêkirî bû, tu problemekî wê rê tune bû. Lê di şerê xendeka de vir kirin qarargah û kirin ew ku dewletê bi tank û topa lê sewkirî û dibêje me çêkiriye. Ji alîk ve xirab dikin, ji alîk ve çê dikin. Çawa meriv bê dewlet be, bê welat be, xwediyê welatê xwe nebe û desthilatdarê axa xwe nebe, her tim di hêzên dagirker her tim ser meriva de êş elema xwe wek çêyî û başî binîşandin. Îro tiştê em dibînin ew e. Yani em xemgîn in bi rastî miletê Ermen, miletê Kurd û miletên li vê coğrafyayê dijîn hemû qedera wan yî nêzîkî ev e, wek ev e. Belê tê gotin ku di şerê yekem a cîhanê de bira hem Alman û Îtihad Terakî wek ciyê eskeriye bi kar anîne û Belê rast e, belê rast e. Yani Amed ji xwe wek karargahekî Îtihad Terakî û kadroyê wan ê herî ew dijwar jî li vê derê bûne û ev dêra hanê jî wek karargah bi cî anîne. Li hemberê Kurda jî anîne, li hemberê Ermeniya jî bi cî anîne, hemberê Êzidiya jî bi kar anîne. Şerê Barîqet Xendeqa de jî dîsa Şerê belê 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 di wir de şew kiribûn. Ji bo wî em çi bêjin kêm e yanî em xemgînî û ewka miletê Ermen jî parve dikin. Û serkeftin ji we re. Serkeftin ji we re dixwazim. Spas mala we. Dema te xweş keko. Hema hema çi te hat? Tu çi dibînî ev dêr çi hate serê wî te çi dît? Tu çi dibêjî ya qesa millet ji bo çi li vir in? Naxwazî ser hema hema ji bira vana bigirin. Na ez na xeber nadim. Ev heciyeke heciyeke Ermeniye berê bidê. Bûye Müslüman, bûye Müslüman were. Hacı were. Naxwaze. Naxwaze. Tamam. Naxwaze. Merhaba. Şahane. Başı. Dika heme me te girtî em ji te jî tişta bipirsin. Xêr hatî. Navê te? Sakine. Baş navê te baş Sakine tenê nîne. Sakine. Evet Sakine Bese. Na bes e bes e. Tu çi dibêjî çawa dibînî ev dêra ha ku ew qasa ew gava derbas kiriye dîrokê de û anha jî va dewlet restore kiriye û gazî wan kirine. Baş kirine. Keşe keşe û walî anha wek hev xeber didin tu çi dibêjî? Kürtçe anlatamam. Tirkî bêje, Tirkî bêje. Tirkî bêje. Eger dixwazin pirsê xwe Tirkî jî dikarim bikim. Ya tabii ki her şeyden önce buranın hiçbir zaman kapanmaması gerekiyordu. Kapandı, açılması tabii ki çok çok önemli. Hem inanç olarak hem de etnik bir karakter olarak Ermeni kilisesinin Ermeni topluluğuna hizmet etmesi, var olması, bir zamanlar buralarda yaşayan insanların şu anda da var olmaya devam etmeleri çok güzel. Tabii ki gönül isterdi ki hiçbir zaman bu çatışmalar olmasın. Sur'un diğer bütün bölgelerinde, bütün yerlerinde kültürümüze, tarihimize ait hiçbir değerimiz yok olmasın. Ama yok olanları da mümkün mertebe var etmeye çalışıyor. Güzel, açılışı güzel, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yani diyorsun valiyle keşe ya da papaz aynı şeyi konuşuyor şimdi. Sizce normal mi? Duymadım, konuştuklarını duymadım. Hepsi kutluyor, hepsi Elbette. Allah devletimizden razı olsun diyor. Evet, Bu evet. koşullarda Evet, çok açılması iyi. fazla yadırgamam. açılmasıydı. Ben bir öğretmenim ha. Ben şu anda görevde olan bir öğretmenim. Siz de ne Tamam. kimsiniz? Bele. Kapat. Zirarê tune. Tamam mala te ava. Ben konuşayım. Aha. Canlı dram. Tamam canlı. Bir şey olduysa senden Tamam. sonra. Kesildi mi? Gel gel. Ahmet abi kurmancı şey. Kurmancı dikarî xeber de. Kurmancı şey dikare, Zazaki şey dikare. Zikmaki Zazaki. Zazaki xeber de. Ez kurmancı dibêjim tu Zazaki xeber de. Kerem ke. Belê. Hûn dizanin li serê vî dêrî de gelekî bo belat hatine serê vî dêrî ama ji roja ku hate çêkirin heta îro belkî 10 car hate rûxandin, hate telşandin, bû waregehê eskeriya Osmanî û Alman û İttihat Terakî piştî wî bû embara Sumerê nizam bû nizanim çi û 2015 de cardin lêdan anîn xwarê rûxandin ji xwe re xistin karargah pê dîsa Kurdan ê xelkên der û dorê vir ew xwe îro jî hatine dewlet vira dibêjin restore kiriye û ewana û keşeyê wana anha li vira pîroz dikin bi eynî zimanê xeber didin. Cenabê te çi dibêje? Navê cenabê te? Navê min Ahmet Belê. Demir. Ez gotina te Zazaki bi zimanê zikmakî ya Belê, Zazakî kerem ke. Kirmanckî Belê. bersîva te bidim. Spas. Zazakî ma yew qal est vonê derdê kulê ma zaf giran o. Belê. Ne êriyên û ne diziriyên o. Hı. Se serra vêş ma eni derdê kul oncenî. Ma von ma heme çî xo vîra kî feqet kê nişînî xo vîra bikî. İnca zaf rişe, zaf karış bide bî, zaf peşmûde kerd, zaf bêbextê bî. Fakat êrî zî ma ame inca eni cay enewa ma rind weş biyayış çi di rind o. İnşallah inkay ra pey incay sere di yew girew xirab nîno. Masa baş. Belê, gelek. Wa xêrlî bû, oğurlî bû. İnkay ra pey mela hina rind bibo. Gelek spas. Mala te ava, çarpel me diyarla. Zindiyan ha. Spas mala ava. Çi hebû? Yekî ku bi ser be Ermenî xeber de. Aa, Ermeni xeber. Yekî İngilîzî değil. Dixwazî ez ew bikim, ez şirove bikim cavde. Na. Na. Ez herim bir civakî. Baş e. Hı hı. û diğer van ev ê dengbêj e çû Amerîka ji wir carekan zivirî hatiye ketiye ewkê. Ermenî zane. Zane çon zane. Rê û diğer van. Meşhur sanatçı Ermeniya. Amerika jî derkete Ev program. yê Kurdayî dî. Kurda jî bi Tirkî jî bi Kurdî jî lê. Yervan. Abi hele gel bir. Were were. Were. Bravo Ermenikî. Baş. Serçe. Bu şimdi bu güzel. Na na ez Kurmancî dibêjim tu Ermenikî bêje. Hay lolo. Xwazî kilamek jî bi servat karî bêjî. Xwazî kilamek jî bi servat karî bêjî. Hem Türkiye haberdin lo. Na na Kurmancî ya Ermenikî xeber ji bo wî goşt Min ji bo wî te anî bira. Min ji bo wî te anî bira. Çi bêjim Ermenikî jî ji kirim ha. Ji bîr kirî. Herê were ji bir kirim. E tamam bravo Kurmancı. Tamam ew çav Kurmancî bêjî. Kurmancı ya ji Tirkî bêjî. E canım benim var ol. Sağ sağ ol. Mesela anlatsın bak iyi misin canım? Em werin çîroka bira. Evet. Çîroka dêrê. Çiroka deri. Çîroka dêrê em zanin ku ji 1350 da dest pê kiriye tê hatiye. Em zanin carekî şewitiye piştê sê salî cardin çêkirine restore kirine. û em zanin ku di 1914 da vira biye qarargeha eskerên Terakîperwer û ê Almana. Hemû tiştî zanê da çima. Em zanin ku piştî wî hestê te wê. Ez em zanin ku piştî wî wek embar hatiye bikaranîn. Piştî wî embara Sumera Sumer Bankê Dewletê û 1915 de cardin 2011 de ji alî Şehrewaniya Diyarbekir û Weqfa Ermeniya bira cardin hate restorekirin. Lê emrê wî zêde nebû piştî 4 salî piştî 4 salî dîsa li vir ber şerê xendek û nizam çi cardin bira bû qerargeha dewlet û pê li vir şerekî çêbû hate xwarê dîsa û ava demeke ku dewlet bixwe dîsa niha dest pê kir û restore kir êdî li eslî hatiye nehatiye nizanim. Na na eslî niye. Lê lê kevirê kevirê wî ne kevirê eslî yê Diyarbekirê ne kevirê wî pirîkêtê ku îmaj dane îjma îmaja wî kevirê dane pirîkêtê wî ev in em dikarin paşê lê binêrin. Na na tu baş binêre kevirê Diyarbekirê. Lê wextê ku meriv lê dinêre stûnê wî ciyê ku gulê 2015 de ku gule hatibû te lê ketibûn ewana tev siwax kirine. Wana tev siwax kirine ku kes nabîne niha. û îro jî anha îro hem keşeyê têrê û hem jî waliyên dewletê hema bêje bi eynî zimanî pîroz kirin û bi eynî zimanî jî axivîn. Hemî tiştê xwe her du alî jî gotin em îro jî bîr bikin cenabê te çi dibêje? Wala navê min çi be tu hemî tiştî gotî ji min qet tiştî nehiştî. Em îro em li vir in. Yani Hisê te çi? gere gerekê xira nebûna. Gerekê tişt nebûna. Ez gav dibêjim. Ulî camî çawa ji me re ye? Gerek Surgira goz ji ji kurmanca re wisa bibûna. Îro çend 50 sal 40 sal berê weke îro Ermenî hebûn, hemî tijî bûn. 50 sal şûndin çima vana çûn li kur? Çima çûn? Gerek kurmanca ji xwe re Tu bêje eva sûcê kurmanca ya yê dewletê ye? Wele nizanim da. Hûn dewletê û kurmancê hûn herin rîne xeber de. Sûcê kî ye? Ma kurmanca tu selahiyeta wan tune bû çi kir dewlet ji wan re emir da û wana jî çûn lê dan. Kim dibêje? He, wisa ye. Ez dibêjim 50 sal 60 sal berê jî ez li vir wisa bû. Tijî bû Ermeniya. 50 sal berê wisa bû ana çima hepkê ez mame hepkê jî tu maye. Çima? Bêhemdî Filistîne. Tu hûn jî bêhemdî Filistîne. Sebebê wî tu bêje ma. Sebebê ez jî dibim sebebê wî kî ye? Dibêje here Dewleta Tirko ye. Sebe ev dibêje dibêjim ez jî dibêjim hûn herin Pirs kir. Pirs Ez bêjî kurmanca pirsim jî got ji dewletê em bipirsin. Berê herin bipirsin. Merhaba. Merhaba dewletê pirsî. Baba ama îro dîsa em li vir in. Na, em ê her li vir bin. Em ê her li vir bin. Ew kesên ew kesên ku wan tişta anîne serê me ew ê derkevin biçin. Lê îca lê îca divê em bi hev re wana derkevin. Newsa? Belê. Belê. Gelek spas mala te ava gotina te dawî hebe bêje. Na, spas dikim. İnşallah tu roja kilamekî ji me re bêjî bi êrmenkî ama. Neyse neyse. Na, ana. Hedi hedi bêje hedi. Bi Ermenkî bêje. Bu zivistan ay dilberi Kürdistan. Ay Lahaistan. dilberi Dengulistan em herin ku hayastan. Mala te ava spas. Kî ye? Kî jin? Ew jî jin. Aha. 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 Dema we xweş. Merhaba ji we re. Çawa ne? Na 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 qe nerabe ma tiştek xirab nakim ez. Baş e. Tu kurmancî zanî? Ermenkî jî zanî? Wey ser sere ser çava hatî. Na ez ê bi kurmancî xeber bidim tu yê bi ermenkî ji min re bêjî. Ez ê gelek kêfxweş bim. Baş e. Na em çîroka vî dêrî em dizanin ku kengî çêbiye ez zanim. Yani eger dixwazî car din bêjim belkî min deh car li vir got 1350 ya da dibêjin hatiye çêkirin. Piştê wê 2000 û dawiya 600 da hatiye şewitiye sê sal. Piştê wê hatiye restore kirin ji aliyê Osmanî. He, şewitî hatiye restorekirin. Bira ji rûne çi nabe. Ew ê dêjim bikişîne. Aha, okey. Hatiye şewtan cardin hatiye çêkirin. Kapısı çima mı? Paşê hatiye çêkirin. Ez nizanim ta baş xeber. Nan ez ev qesa nana tu Ermekî xeber dê Cumhuriyet çi? Emin emin xanıma min Ermenî ye. Bûka min Ermenî ye. Ha, ez xwe Kurmancım, Kurd im. Baş e? Em wî bêjin ku em li hev dikin yani em dûrê hev nînin. Em dûrê hev nînin. Û bêjin dawiya hat dîsa 2011 da belediya Diyarbekirê vira û Weqfa Ermeniye vira restore kir. Lê mixabin 2015 da ew şerê xendeq û barîkata da dîsa hate xwarê. Em stûnê wan ê berê me dinêriya ciyê gule ev qasa tê de çûbûn. Em newî jî dît lê na siwax kirine ew cî naxwîn. Lê nêrî dîtine ciyê gule tê de naxwîn. Lê îro walî û keşe zanî. Walî û keşe bi hev re diat kirin û mîna ku çawa qet tiştekî nebiye û tiştek dibêjin pîroz be hêvî dikin ji vî pê de Ermeniyê me ya jî Xiristiyanê me bikaribin li vir ayîna xwe bikin û hemî li mêja xwe bikin, hemî tiştê xwe yê olî dînî li vir pêk bînin. Hêvî dikin ku carek din neruxe lê carek din ew bobelat neyê serê dêrê û hisê te çi ye di vî warî? Yes, Ermeni. Ha, Ermeni, belê. Ես այսօր շատ ուրախ եմ, որ գտնվում եմ Տիգրանակերտում ու առաջին այսօր բացումն է եկեղեցու ու վաղը առաջին պատարագն է ու ինչ ասեմ, շատ ուրախ եմ, շատ ուրախ եմ ու մերսի ձեզանից բոլորիցդ ու նզանım վերջ բեժմ զանի չվա բաս զանի ընդատ ez nizanim tiştekî ser dêrê. Na ser çîrokavî me got, me çîrokavî çîrokavî got wek Ermeniyekî ez wek kesekî ku Ermenkî zanî hisê te vî topluma ha, vî civaka ha, vî xelkê ha li vir çawa dibînî ew ê ji vê pê de çi bibe, çi dixwazî bibe? Ու ես հույս ունեմ, որ մշտական պիտի մնա ու մշտական հայերը ու քրիստիաները ամեն Քրիստոս ինչպես պիտի ասեմ, քրիստոնյաները կարողանան գան իրենց սագ անեն, իրենց աղոթքներ անեն ու շատ ուրախ եմ։ Gelek spas. Ez jî spas işte. Mala te ava. Mersi şad. Belê. Ez jî werim ba te jî Ermenikiya te bawer dikim ji ê wî baştir bû dengê te dihata min. Belkî ez çend gotina fehm dikim lê dengê hate min. Te hema bêje hîsê te îro çi ye? Îro tu çi hîs dikî? Ew qasa tişt hatiye serê van vî dêrî serê Ermeniya û serê ewkê û îro jî va millet niha li vir tev bi hev re ye û tu çi hîs dikî? Tu çi dibêjî wek kesekî? Շատ ուրախ եմ, որ այս եկեղեցի բացումը եղավ։ Հույսով եմ, որ մեր շատ բոլոր քրիստոնյաները կգան մեր հայկական եկեղեցին, կկնկվեն առաջին երկրորդներն ուրախ եմ, որ շատ լավ է, որ տեսել եմ այս մեր Տիգրանակերտ քաղաքը։ Հույսով եմ, որ բոլորդ կգաք, տեսնեք մեր հայկական հողերը։ Շնորհակալություն։ Gelek spas mala we ava hûn her hebin. O kadar çocuklarımızın hep Belê bînerên çarpelmedî em naçin civakekî din ê em ê bi wan re jî çend gotina bikin. Çi bêje? Na. Merdim me bikirin. Sanayi Ticaret Odası Başkanı. Hadi serkeftiş var. Her hemen, her hemen. Amal buraya. Merhaba. Navê navê cenabê te? Ohannes Gafur Ohanyan. Belê tu yek ji rêveberiya Weqfa Ermeniya li virî û di çêkirina restorekirina dêrê de gelekî keda te jî heye û vî seremoniyê îro li vir dibînî û çi hîs dide te û ji bo pêşerojê dikarî çi bêjî? Keko mala we ava Eger dixwazî bi Ermenikî jî bêjî baştir e. Ermenikî nizan zan nizan ava heft sal ev dêr girtî bû ji bo wî şer û tevçûnê de 2015 heft sal e ti ayînek ti tiştekî me û Ermeniya li Diyarbekir me net nehate kirin. Ji ber wê eva îro hate vekirin em zaf kêfxweş in ji bo ku ew ka me vekiriye hate vekirin îro resmî açiliş e. Sibê jî ayîn çêdibe eva heft sal wê hê nû ayîn çêbibe. Sibê jî em li benda wê ne ku em ayîna ewlî bikin. Baş. Gelek spas. Niha fidariya wan bikin vatê. Biraz daha hızlı. Ormuzyan Kostor Ew ê kilîseyê vedikin, dewam bikin û Gelê temaşevan temaşevanê hêja niha dêr wek fermî ji îbadetê re tê vekirin. Heta ya niha berî vê qutskirinê ev der wek înşat dihat hesabê. Niha wê nava dêrê quts bikin û bikine cihê îbadetê sibê wir va jî wê fermî ji bo îbadetê vebe. Sibê çend waftîz hene, çend malbatê Ermenî ku zarwê wan ji ber ku heya niha li vir dêr girtî bû, zarokê xwe waftîz nekiribûn, wê waftîz bikin. Em hêvîdar in carek din wê ji aliyê hêzên tarî ya jî hêzên dewletê ve carek din ev dêr neyê xerakirin. Ji ber ku ev dêr dêrekî bi rastî jî hem bi awayê dîrokî, hem bi awayê dînî, hem bi awayê civakî ciyekî muhîm digire û wek îbadet jî ji bo Ermeniyê herêmê taybet çend dêrê dijî hene lê neyê Ermeniyan ev dêra Asûriya heye lê ev dêr îro va carek din piştî heft sala vedibe ji îbadetê re bi hêviya ku ewk nebe. Tamam belê bînerên Çarpel Medya ana her çawa ku hûn jî dibînin dêr ji îro ve piştî vî saet hêdî vebû û va karmendê wî keşeyê wî hemî li vir diayê xwe dikin pîroz diayê pîrozbayiyê de diayê hêviyê rojên pêşe rojên xwe dikin û wek hevkarê min jî got ji îro pê de êdî ev dêr vekiriye ji sibê ve dê ku roja yekşemê ye dê xristiyanên Êrmenî dê werin li vir diayê xwe bikin dê werin li vir zarokê xwe vaftîz bikin û ayîna xwe li vir pêk bînin. Em hêvî dikin ku ji îro pê de carekî din ew bobelat, ew qetlîam, ew jenosîtê ku hatibûn serê wan carek din rû nedin û ev xelkên vê herêmê hem Kurd, hem Êrmenî, hem hemî kes bi hev re bijîn, bi hev re bijîn. Bi hev re bi xweşî, bi hewzî û hêvî dikin kesekî ji derva ne dewletên dagirker ne jî kesekî din bikaribe navbeyna wan xira ke û ewana jî bi şadî, bi rehetî, bi azadî bikaribin. Bijîn û watiniyê xwe yên olî jî bi cî bînin. Belê. Ana jî em gudariya duayê wan dikin. Duayê ku rihê wan temîz dike, duayê ku wana nêzîkê xwe dike. Belê. Belê. Wek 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 hûn jî dibînin di hemî koşeyên dêrê de ev keşeyên û karmendên ha diçin tên û wan dera pîroz dikin ku duayan bi duayan pîroz dikin û bi duayan hêvî dikin ji Xwedayê xwe ku ev tişta ji vî pê de bi rehetî azadî hemî jiyana xwe yê olî bi cî bînin. Belê. Özel bir gün ama bize biraz müsaade etseniz biz duamızı yapalım. Merak edilecek bir şey yok aslında. Duayı hemen açılışıdır. Kilisemizin açılışıdır. Evet aşkım. 700 lira. Saet û nîv. Belê bînerên Çarpel Medya aniha jî hem keşe û karmend û xelkên xiristiyan niha li vir duayê xwe dikin û duayê pîrozbayiyê dikin, duayê ku carek din dêra wan vebûye duayê wî dikin. Li vir jî em dawî bi bernama xwe tînin heta demekî din bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.